Bînerên hêja û xweş TV, bînerên Badînan Sat, bînerên Êvara Badînan, xoşhalîn careka dî em û hîn geştine fêk û dû ji bo pêşkêşkirina bernamê hewa Êvara Badînan. Bîneran wek wî nizanin ku Êvara Badînan li rojanê tête pêşkêşkirin. Em ra mêvandariya kesanek yan çend kesan e. Bo yekî li vêrî giftûgûyek bête kirin. Çi ew giftûgûya ya girêdayî bi projeyê ve yan jî ya girêdayî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me rojê. Bo pitir xizmetkirina hewayên zor berêz ev rû ku em rabûyne mêvandariya Profesorê Harîkar, Doktor Amad Mihemed Salih Cibraîl, Serokê Zankoa Newroz. Babetê me ev rûke a nehiya Xwedê dê girêdayî bîte ne bi xwandina Zankoa Newroz ve. Em dê behsê hindê keyn destpêkê pênaseyekê deyne ser Zankoa Newroz ka Zankoa Newroz çi zankoyeke li Herêma Kurdistanê vebûy her li destpêka wê û heta em ê digehîne roja ev rû kurtiyekê em dê deyne ser wê çendê. Paşan dê behsê Rolê xwandina taybet, kertê taybet keyn li ser astê perwerdeyî, li ser astê xwandinê, rolê wê çawa bûe? Paşan dihîne birge birge, Zankoa Newroz, wergirtina xwendkar û qutabiya, Zankoa Newroz wergirtina wî bi reparey ew ê li xwendkar û qutabiya tête wergirtin, Zankoa Newroz û pileya xwandinê û heman dem de dê behsê wergirtina bawernama diktora û masterê keyn, xwandina diktora û masterê Di vê zankoyê de rêk ka çawa bû heye. Hejmareka diya pisyarên dijî me amade kirîne ev rûke dê digel diktorî hêne gengeşe kirin. Lê min divêtin ez bîjme heweyên bînerên berêz ku bo xeleka ev rûke ane ya xwe dê dergehê peywendiya dihê te daye xistin bo wekî ku diktorî şilovên zor giring vê hene ku me divêtin ev deme hemî bo diktorî bîtin va şilovha bigehîn te Cenabê heweyên berêz. Diktor destpêkê tu gele bi xêr radî ser sere serçava ev rû bo êvara badîna. Zor memnûn spas ya Hacî. Zor zor spas. Diktor heker em destpêkê wekî ku me gotî em pênaseyekê bideyne ser Zankoa Newroz ser hizira me hemiya ra boriye Zankoa Newroz û bes Zankoa Newroz yanî em tenê va herdu peyva zanîn heker cenabê te wekû serokê zankoyê bo me pênaseyekê bide ser dibîjî Zankoa Newroz çi tişt e? Zankoya Newroz zank yekemîn zankoya taybet e li Herêma Kurdistanê. Belê. Wek. Ya duwê zankoya Newroz destpêkê sala 2004ê dest pê kir wek kulîjek. Belê. 2007ê bû zanko. Belê. Zanko jî ya Newroz pênc kulîca pêk têtin. Belê. Kulîca endazyarî ew ê ji du beş in, telarsazî û kompûter û Îtîsalatan, communication, e. Kulîja yasa û ramyarî beşê yasa û beşê peywendiyên nîvdewletî. Kulîja kargîrî û aborî ku ev sal e pênc beş pêk tên ji aborî û jimêryarî û kargîrî û banke an maliyê dibijinê. Li gel ev sala beşê siyahê ilûm siyahiye jî an jî zanyarên geştî hate vekirin li wê kulîjê. Her wisa me kulîja zimanî ya heyî ziman jî zimanê îngilîzî me heyî û zimanê kurdî du beş in ew jî. We me kulîja kompûter zanistên kompûterî ya heyî ew jî êk beşê zanistên kompûterî ke wate pênc Kulî jin li gel 12 beşên zanistî ne. Kartê taybet e, êkî ji zankoyê an wek destpêkê yekemîn zanko bû ya kartê taybet li Herêma Kurdistanê êkî ji kulîcê an ji zankoyê berniyasa li Kurdistanê. Doktor, rolê zankoyan em bêjîn kertê taybet Di biyavê xandinê de li seranserî Herêma Kurdistanê taybet wextê mirovî gotî kertê taybet yanî pare. Kertê taybet bi pareyê kar dike. Taybet di qeyrana wekî vê gavê ya ku xelkek tê de rolê wê çawa dibînî cenabê te? Kertê taybet bi şêwekî giştî. Dîtina min geleka fere ne bes tenê ser astê zanistî, ser hemî baran de êkiş rên çareseriya vê qeyrane tê kirin. Wek diyar û aşkera ku serokê hikûmetê gelek ca ya diyar kirîn ku piştevaniya kartê taybet dikin bo bo pêşvebirina an jî êkiş rêkên ku wek dîtina ewa bo bo hela vê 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 qeyranê li Herêma Kurdistanê. Her qutabiyek bargiraniyeka zor e li ser li ser ser dewletê bo. Mesrefê wî heta ku digehte zankoyê û her wisa li zankoyê jî. Evê pê çê bit, evê îmkaniyat hebit, evê şiyan hebit. Kartê taybet yê dîf heza xwe têtin. Ne tiştekî fer e. Yê îmkaniyat hebit di welatî de zor kesa îmkaniyatê teyên û û çên bên bixînin heger rê hebit û hege yasa rê bide tê yasayê dixandan bilind rê biden ku em şeyin wergirin. Bi dîtina min ya fere ne bo kertê bo bo xandinê xandina bilind an jî bo wezareta xandina bilind her wisa bo kartê dî jî tê taybet geleka fere. Xelk wisa hizir diketin ku kertê taybet heker xandin jî bû kertê taybet Dê kartêkirin li zanistî hête kirin. Zanist dê lawaz bît çimku kertê taybet e, xelk pare têtin xwînît û pare pile û nimra bi dest xwe ve tînit, bawernama bi dest xwe ve tînin, pile dibine nojdar, pile dibine endazyar û heta dîmayê. Wisa ye, pare dibine nojdar, Pare van pila bi dest xwe ve tînin, wekî ku xelk dibêjîtin evrûke lewma bû kertê taybet bû pare, halê me gehişte vî halî. Kartêkirinê li zanistî kiriye yan nexêr pitir piştevan e bo zanistî. Bêguman ev e tu ne şey jin temîm key ser hemiya. Wek Zankoya Newroz Ez bêguman dilniyayî dibêjim ku zor qutabî yê tên yê saqit dibin, yê derdike nacih nabin, bawernamê wernagirin. Kewate ne her kesekê hate çût kar çû. Yanî pitir ji çar sala yê dixwînîtin. Yê çar sala dixwînit û gelek ji wa yê derketî yê nav yê terqîn qeyd bû em bêjinê yê xandina wî hatiye heloşandin an ya reş kirî yê derketî çunku neşiyaye temam ket. Ne her kesekê hat pare da mana wî dê nacebit. Astê zanistî dîtina min kartê taybet pitir ehemiyetê dete zanînê û zanistê bo bo hindê da xwe bînte pêş çav da bişêtil ber Boçî em nabêjîn çi tiştekê pare bû ew şirîn bû, çi tiştekê belaş bû xelek giringiyê nadetê. Ez nabêjim xwendina hikûmî giringiyê nadetê bes ez bêjim wextê bû pare, wextê te gote xwendkar û qutabî tu pare dê nacebî tu dê pareyê deyî û heta dîmayê bît ber wî şirîntir lê bêtin. Nimûneyekî ku te bêjim ya ku geleka rûn û aşkera hindî zankoya Newroze xandineke micida lê tê te kirin. Ji hemî wekî me gotibû ji hemî zankoya pitir ev sal e me qutabiyet wergirtîn. Pitir xelkî rê xwe kirî. Rast e di parê xwe de bes qutabî jî divêt şehadekê bawernameke wisa wergirit yê pê piştgerm bit yê sibahî serê xwe pê bilind ketin. Ebeden wisa nîne ku kartê taybet para bide dê ser nacih bitin. Vêt şiyan jî hebin ku bişêtin wê bawernamê dest xwe ve bînitin. Bîn vê gavê gelek ji genca li ber şaşê bin û bêjin dê herna di nav babetî de ew ê wergirtina xwendkar û qutabiyan. Em dê behsê hindê keyn proseya wergirtina xwendkar û qutabiya bi çi şêweyekê ye li Zankoya Newroz. Taybet Ewa ku va roja gelek kes nehatîne wergirtin û dibîtin, miraci'e jî bo dev cenabê hewe gelek zêdetir lê hatiye. Rastî ev babete geleka fere çunku gelek hizir dikin ku çunku zankoya taybet e. Belê. Hema hemî dê hêne wergirtin. Hemî bi keyfa xwe dişên bêne wergirtin û an herî bi keyfa xwe ne zanko kê wergirt kê wernegirin. Rênmayê danana wergirtina qutabiya hemî Hemîş ji wezareta xwe bilind in. Jimara qutabêt em têne wergirtin li her beşekê wezaretê danit em neşên zêde keyn. Her nimra rêje muedelê her beşekê wezaretê danit bo nimûne çênabitin kulîcekê 55ê kêmtir wergirtin kartê taybet hemîş 55ê kêmtir çênabin. Kulîca yasayê çênabin 65ê kêmtir bin. Kulîca endazyarî ye telarsazî ji 82ê kêmtir çênabit wergirin. Kewte ev ev muedele ev rêj ew dîtirê nisbe hemî wezaretê danit. Kewate jimara qutabiya wezaretê danit, muedel yan rêje jî her dîsa wezaretê danit û qistî jî çend pare dê wergirî. Bo her beşekî her dîsa wezaretê danite. Her tiştekê li Herêma Kurdistanê bête kirin hemî destê wezareta de çimku eve sîstem e û hikûmet me ya heye û wezaret me ya û perleman û heta dawiyê. Di vî biyavî jî de Wezareta Xwandina Bilind xedir li parêzgeha Dihokê kiriye ser astê wergirtina qotabî û xwendkara kêmtir ji parêzgehên dî wergirtînan e çimku her kesekê li cihê cenabê te rûniştiye xarê cihê berpirsyaretiyê de bîtin gazinda hindekî ye ku belê hikûmeta Herêma Kurdistanê yan filan wezaretê xedir li bajêrê Dihokê kiriye. Boçî xedir li bajarê Dihokê kiriye û pên em bêjîn ew xalên dî ne çine ser. Di vî biyavî jî de xedir li bajarê Dihokê hatiye kirin yan ne? Ev amare rastî li def min nînin. Bes her wekî min gulê bû ku 16,000 qutabî nehatine wergirtin li Herêma Kurdistanê heşt jê li Dihokê ne. 8000 li Dihokê ne. Ev ev nikmen ne ya fermî ye min min nînin. Ez ê behsî kartê taybet û kartê fermî kem. Belê. Kartê taybet gelek tesîra gehiştiyê qutabiyê kêmit û hatîne wergirtin ji ber gelek egeran. Vica hel dihokê bitan her cihekê dî bitin. Çunku bilindkirina vî meedelî vê rejeyê gerek kartê kirina kirî ji wergirtina qutabiya. Ya ji me ve heger ev sal e bête destnîşankirin an ragihandin ka çend qutabî li her zankoyeka kartê taybet hatiye wergirtin û çend yê fermî. Fermî hege bo nimûne daxwaza 2000 a bikin di sêya denê. Ev wek nimûne yanî jimare neke tiştekî resmî ye. Ya ji me ve Dihokê 2600 tiştekî wisa wergirt daxwaz kirîn plana we çaro çara pitirê dîhe bo hatîn. Yê me hemî gava kêmtir ji planê bo me tê. Zankoyê taybet pitir desthilatê teyn şêt wergirit, şêt mamosta bînitin ji Dihokê bi ji Hevlêrê bi tu şê ji Dihokê bînî, ji Hevlêrê bînî, Silêmanî bînî, ji derve bînî, to şê mamosta bînîn. Desthilatê teyn vê qeyranê ji de îkcar pitir wan nisbet kartê taybet şêt bînitin rêya hey. Yaş min ve Asteng pitir bû kartê taybetê teyîn bi wergirtina qutabîye û ya ji min ve ev sale zorbey zankoyê yê kartê taybet kêmtir ê wergirtîn. Yê fermî gelekê wergirtîn ji layekî ve. Ji layê duê ve wergirtina qutabîya êvaran ew Kartêkirin li kertê taybet zankoyên ehlî kir yan ne diktor eva ku hikûmetê êvara de wergirtîn? Zora kirî. Zor ya kirî li ser kartê taybet. Wergirtina êvarî ya qutabiyan ferm ew li dîf yasa çênabit. Yasa rê nadet kartê fermî para ji qutabiya wergirin. Vê gavê êvaran para werdigirin. Bes dibêjin ku pareyekî hind kêm e yanî hema wekî em kurdî dibêjin resmiyat e. Rast e resmiyat e. Nexêr ne. Belkî hindek asankarî hebin bo hindek hindeka bo evê wezîfeyî bin tiştekî bin bes wektir yasa rê nadet para wergirt. Telîm mecanî di qanûnê de destûrê de çênabit para wergirt. Hege te kire pare te kire kartê taybet. Te kire taybet. Wenî ne? Zor. Hege te kire baş e vê gavê heger şehadê wergire di pare ye, heger heviyê wergire di pare ye, heger teyîdekê wergire teke pare ev e boyê fermî. Bo kartê taybet yê gotî çi nabe tu çi wergirî. Zor. Ev e nimûne. Rica ev e vî haletî tu yê zankoyê fermî yê dikeye taybet û yê taybet tu piştpişeyê dikeye fermî. Zor baş. Doktor, mesîr yan paşeroja Wa genca ew ên ku hemî hîviyên xwe kirîne berî çend roja de ku dê navê wî hêt, lê bû spê de navê wî nehat. Mesîrê wî çi lê hat? Berê xwe bide tekîrê, çi biket, dergehê kê biqotît? Eve eve divêt planek bo bête danan. Belê. Li destpêkê bizanin bo sala duwazdeyan ya şeşê çend Qutabî dê temam ken. Muteweqe çend in û çend dabeş ken li ser zankoyê fermî û zankoyê taybet. Divê planek bo ve hebit. Ev e heyva şeş xilas diken. Heta heyva 12 ev e diviya bizanin dê kî ve çin ev qutabî ye. Te rastî vet eve hemî çênabit biçine hemî biçine zankoya. Diviya ji siyê mutewesitê hindek biçin, diviya şeşê îdadiyê hindek biçin, diviya hindek li meahida bin. Hemî me bijîn hem yê wesatî kadirê wesatî me hebit li hemî merahila. Çênabit tu dewletê de tu hemiya pêk vebike bi xudan bawernamet bekaloriyosê. An hemî biçine master û doktorayê. Diviya planek hebit bo vane bête danan li pêşwext da ev qutabiyê wextê tên ne piştî dabeş dikin û gelekê dimîne ji derve şînî bimîne pê ve mehdil. Divê ev berî hingê plan hat ba danan Wezareta Xwendina Bilind planê bidanet ku dê çawa wergirit û çend mînit û kartê taybet çend were bigiritin. Zor baş. Ev xwendkar û qutabîye hatine wergirtin hatine wergirtin. Ser çi esas bîtin nimira wa çawa bîtin el muhîm herîkî rêja xwe bir û heta dawiyê. Lê xala herî lawaz li vêrê di hizira min de ew e ku xwendin kengî dê dest bi xwendinê ket. Qonaxa êkê kengî dê dest pê ket. Axir sal çend rojek in yanî xwe li hîviya mirovî nagirît heta hazir kem şinî roja şembî yan êkşemb û pêncşemb dîv min re bên. Kengî dê eve dest bi xwendinê ket. Gîrokirina xwendinê bi vî şêweyî bo qonaxa êkê çend kar tê kirinê li paşeroja wî diket ya heta salên dahatî jî. Zankoya Newroz me yê dest pê kirî. Ji roja şembiya çûyî me xwendin ya li safha êkê, li merhela êkê ya dest pê kirî jî. Her gîro nebû ev hizira cenabê te, her ne gîro bû. Gîro ye. Bes her gîro ye. Çunku wekî min got berî vê gavê heyva şeş xilas ket heta heyva 12. xilas ket ev heyva 12. Evel evel hevyan heyva neh safî bibane an heyva deh safî bibane ku vane dest bi xwendinê kiriba. Ev zankoyê xwendina wa ya salane kartêkirina wê kêmtir e. Çunku ew dê ew dê ji dest pê ket heta du mehêka salê dê temam ket bijinê senewî yanî ya salane. Evêt ku nizamê korsat e ku her korsekî ewilî heyva heyva êk du bijîn xilas bit şinî dest bi êkê dî biket ew dê kartêkirineka zor li ser hev bidin. Bes zankoya Newroz nisbet me senewî ye bijinê salane ye. Belê. Tesîreka zor mezin lê nayê tê kirin hege zîtir ba baştir bû. Bes heta du mahîka salê mecalê hey rê hey denê û ji bîr neke me sê sal û nîv mayn çên astê zanistî pê bilind kin heta Tewîza wa çend heyva bête kirin. Zor baş e. Doktor, li bajêrê Dihokê dîf zanyariyên ku gihiştîne me, Zanko hatîne Dihokê. Bi nîva bihayê zankoyên ehlî nimûna zankoya Newroz. Nîva wî bihay. Xwendkar û qutabîya wergirî. Ne şert e. Ew xwendkar û qutabî neçîte di pola xwendinê jî ve. Sal hemî biçît, çend rojekên kêm biçîte di pola xwendinê ve. Bawernamê jî werbigrît û zî bawername bû bête xitmekirin ji layê Bexda jî ve yanî ya bawerpêkirî bît. Hewe wekû Serokatiya Zankoya Newroz çi agehdarî ser vî vî babetî heye û hatina va cûre zankoa bo Dihokê û bê xwandin û wergirtina bawernamê 40 kurê Dihokê diket 40 astê xwandinê diket. Ew jî êkî ji faktoran e ku tesîrê li kartê taybet diket. Me got wergirtina qutabiya li fermî êvaran her wisa vekirina zankoyê li Duhokê jî û li Kerkîkê jî bijnê zankoyê di bedîl e yanî cihekê bedîl lê bidanin wek zankoya Mîsil wek zankoyê li Duhokê vebû û li Duhokê vedibit wekî li Kerkîkê her wisa vedibin evane bêguman tesîr kartêkirina heye min bi xwe wek Kesane ya li Wezareta Xwendina Bilind ya me ev babete mina pê axiftî û di cerîdet me jî de yê hatîne belavekirin ser vê babetî parê we kêmtir e xwendina we wekî bêjin ke nimûne ya sal defwa çar sal in ya me girîne pênc sal. Îhtîmala yê tu wa parê tu wa kêmtir in jî kartêkirineka zor diket. Ew jî û bedîle jî ya para ew jî her tesîrekê tête kirin. Zor baş. Paralel bijinê ev. Zor baş. Demê dahatî em dê behsê hindê keyn ka zankoa Newroz dê çawa pareyî ji kur û kiçên şehîda wergirît û ji kîj kiç û kurên şehîda dê wergirît. Lê piştî. Em li navbirê divegerîn. Gel me bin bîneran piştî navbirê temamiya êvara Badînan e. Agehdarî, Sendîka Aborînasên Kurdistanê Liqê Dihok dê rabît bi kirêdana melevangeh û hola lejwaniyê ewa dikevîte Dihok cada giştî ya Maltayê beramber baxçeyê giyaneweran. Bi serîzêdekirina nihênî ewa dê hête encamdan li baregehê Sendîka Aborînasan Liqê Dihok li rêkeftî 20 12 2016 li demjimêr 11 spêdê. Bo zanîn hola lejwaniyê hemî amîrên pêdivî tê de dabînkirîne û kar dikin. Her wesa jî melevangeh ya bi rêk û pêk e û sauna û cakûzî û sauna helmê tê de ne. Têbînî, tender dê hête wergirtin li baregehê sendîkayê her ji roja 12 12 2016 heta roja 19 12 2016. Û her kesê serîkzêdekirin bo bikevît dê temînatên yasayî det digel xerciyên ragihandinê. Mobayla Amsterdam Flower. Mobayleka nazik e, bi şêwazê pertûkê tête vekirin. Mobayla Amsterdam Easy. Mobayla Amsterdam Power, xwedana patriyeka mezin. Mobayla Amsterdam S1. Mobayla Amsterdam S2. Mobayla Amsterdam B1. Tu dişê li hemî pêşangeha bi dest xwe ve bînî. Bo rîklamkirinê lê kenalê Badînan Sat peywendiyê bi van jimaran bikin. Êvara Badînan e. Doktor, me behsê wê pisyarê kir ka kur û keçên şehîda, mizgînî bû hebû ku kur û keçên şehîda dê li xwendina êvariya hêne wergirtin yan xwendina taybet dê hêne wergirtin, pare jê nahête wergirtin. Pisyar ew e kur û keçên kî şehîda dê hêne wergirtin, kî dê parê wa det, kengî dê ev pare hête dan yan jî hema efû ne çimku kur û keçê şehîda ne. Kur û keçên şehîda her wisa zîndaniyên siyasî. Zor baş. Kitaba fermî ya bi me hatî hîn para jê wernagirin. Belê. Di hikûmet pêş ve de. Kîne her qutabiyek bo me kitaba fermî bînit ku kurê an kuçê keça şehîd diye li daîra şehîda, li wezareta şehîda, karûbarên şehîda. Yê bo me tê bi şiklekî fermî em hîç parekî jê wernagirîn. Zor baş e. Kî dê wî parey det? Hikûmet parey dide te. Hikûmet parey. Wek paşkewtû heta piştî hingê parey dide te pêşwa ve de. Me li Zankoa Newroz hene wekî kur û kiçên şehîdayan ne. Me qisim bo vekiriye çawa ye serederî digel wan e? Hîç cewazek li gel yê dê nîne, bi tenê ew dê ên kitaba fermî înin, ewraqê xwe çêkin. Dîf kuyê nimrê dê hête wergirtin. Wekî yê dî. Hîç cewaziyek nîne di nimrey de, bi tenê parey nade dê hête wergirtin. Par me pitir ji 400 qutabî kur û kiçê şehîd û zindaniyên siyasî hebû, bê pare, hîç parek ji wan nehatiye wergirtin. Ev sale jî heta vê gavê hêjta nehatîne hejmartin bi diristî temamî çend e, bes her kesekê ev qutabiyet kur û kiçê şehîd û zindaniyet siyasî evêt ku fermî evêt ku bo me bo me bel evekê kîtabê teyîdekî bîne tişta îra me ya ya wa dê parey jê wernagirin hikûmet pêşwa ve det pare. Cihê destxweşiyê ye. Vê gavê qeyran e. Qeyrana darayî ye û xelkekê pare nîne. Bît malek hebî du yan sê kur û kiçên wa xwênkar û qutabî bin li dev cenabê hewe. Nimûna zankoa Newroz li wêrê xwênkar û qutabî bin. Çawa pare li va tête wergirtin? Wekû her êk yê malekê pare jê tête wergirtin yan di êk jê hête lêborîn yan hev pare dê li ser teqsîta hête dan. Wekû harîkarî ku em jî bêjîne xelkî em zankoa Newroz digel qeyranê ne û harîkarîn digel hewa. Ev e jî hatîne destnîşankirin ji layê Wezareta Xwendina Bilind ve. Ya yekê her qutabiyek pênc qista dê jê wergirin. Ew parê det dikene pênc qist. Nîvek heta nîva salê û nîva dî jî heta piştî nîva salê. Bo ya yekê 15 sedê bo her qutabiyekî dê jê ête birîn li dimayka salê. Ew jî wezaretê bi tîfaqet rastî li gel zankoyê taybet 15 sedê ya înaya xarê yanî du mahîkê dibite 85 sedê ji wî pareyê dê ête dan. Ev e bo êk qutabî. Hege bûne du xişk û bira an bab û kur bid an ew bid ewane jî wezaretê gotî dê êkişwa dê hemiyê det yê duê di 50 sedê de. Hege bûne sê ji malê, ji taban ew jî dosa xişk û bira û nêzîk bin, dê du ji wan den yê siyê pare nadetin. Dihête lê borîn. Dihête lê borîn. Hindek rênmayê hêşta zêdetir ev sala hatine dan. Hege êk bêjin bi du dersayî ketiye. Di du dersa tenê ket. Yê gotî dê sada sîh jê wergirin. Parey hemiyê jê wernagirî. Hemiyê jê wernagirî dê sada sîhê de. Heger sê de heger sê ders bin dê sada 40 de. Heger çar dersa zêdetir bin dê 75 sadê de. Ev jî rênmayê wezaretê ne. Bila kartê taybet e bes wezaret e bo me. Ev biryara ev sala hatiye. Eva ku vê gavê cenabê te behs dikir. Belê. Zor baş e. Berî nûke dengûekê gelekê pihêz hebû li ser Zankoa Newroz ku Zankoa Newroz neya bawer pê kiriye ji layê xwandina Wezareta Xwandina Bilind a Iraqî ve. Eger çi bûn ku Zankoa Newroz neya bawer pê kirîbû? Eger zankoa lawaz bû, eger siyaset bû, eve jî xwandin jî kiribû di siyasetê de, Eger çi bûne diktor û vê gavê gehiştiye kîrê ev babet e? Eger tenê siyasî bû. Eger zanistî çunku Newroz ya êkê bû li Herêma Kurdistanê dest pê kiribû sê salan dî vî prosesî çû ku bigehîn te xwe bigehîn te bawerî pê bête kirin ji layê Bexda ve, Wezareta Xwendina Bexda ve. Duma hêkê her rawestandin çi çi tiştek nema li can û ew hatin û dîvçûn kirin duma hêkê rawestan. Em da vî pelîn bêne vê gavê. Belê. Berî mawekê wezîrê xwendina bilindê yê Bexda yê hatiye Heblêrê yê kom bûyî li gel serok zankoyê taybet û wan ne bes zankoyê taybet gelek ji zankoyê fermî jî bawerî hêşta pê nehatiye kirin. Rawestan bûn ev prosese li Bexda. Vê gavê piştî cenabê serokî çûye Bexda û hatiye ve û rê xweştir lê hatî, wezîrê xwendina bilind yê Bexdayî hatiye Heblêrê û kombûna kirî û ev rûke kitabeke hatî ku lijnek dij Bexda êt, êk dê ête Duhokê, êk dê te Hevlêrê, êk dê te Silêmaniyê da sehkete van zankoyê Ew ê heta vê gavê bawer bawerî pê nehatiye kirin bi şêwekî fermî da da ber xwe detê û li dî firên ma da bawerna baweriyê pê bidet û bijinê îtirafê pê biketin û da ev ev muşkile belkî çareser bin. Rastî yê dest pê dikirîn ev prosesa xwendina bilind wezareta xwendina me ya bilind yê li dî fi çend bo hindê da bigihîne vî vî Cemê te dibêjît Lijneyek dihêt. Dibît vê lijnê de hindek kes hebin çimku dê li Bexda hêt û daîmen şika me jî hosa ye ya me Kurda heqîqet ku dibît xedrê li me bikin, bi çavekî dî temaşeyî me bikin wekî ku heta berî vê gavê temaşeyî me kirî. Hewe çend xwe berhev kiriye ku ev lijna têt lijnek fi'len sed ji sedê lijneka akademî bît dibiya vê xwe de kar biketin nuqta bidanîte bin pîta. Durist kar biket ne sermezacî bîten yan jî biçîte ve wekî em bi kurdî dibêjîn perê wekî berê bît. Me hîç guman nînin hege ser astê zanistî bit û akadîmî bitin Zankoya Newroz dê bawerî pê te kirin. Berî vê gavê hêşta. Destpêka bû, salê destpêka bû, hatin ew lijne ji Bexda hatin û bawerî pê kirin û rezamendî dan û bilind bû gihişte astit bilind û dimahîkê ji ber egerên siyasî me gotî rawistiya. Heger vê gavê dîtina min û wez'ê Zankoya Newroz yê li wî astî ku bê guman ku bawerî bête kirin heger wekî cenab te gotî mewzû akadîmî bit û zanistî bitin û fermî bin. Bes bo çûnê twa em em pê pê bijinî mutefailîn me şêwekê ku bijinî erînî sehtkeynê ku dê ên û ev şûle çûku netatin heger niyet nebane bes pa em li wê baweriyê ku înşallah dê ev proses hep rêve çit. Înşallah. Berî çendê sala xandinê, sala borî ya xandinê rêzbendiya niştîmanî hebû. Zankoa Newroz li kîra vê rêzbendiyê bû û hîn çend lêd razî bûn vê rêzbendiyê. Bi rastî ew cihê dilgiraniyê bû bo Newroz û gelek zankoyê dî. Eva rêzbendiyê hatiye kirin me guman li ser heye ku ew xalê hatine danan an ew pîverê hatine danan ne şêwekê dirist yê zanistî bûn. Me gelek zankoyê dî jî nerazîbîna xwe ya li ser vî babetî diyar kirî, şefafiyet em bêjîn Tê de nebû. Baş tê de nebû. Gelek xal jê nehînî bûn. Xaleka em bijînê hinde nimirê zor danana bûne ser mesela vekolînin zanistî yê xandina bilind yê ku nadene me. Em deyne wî babetî jî heke xwe dest ke. Xandina bilind jî wekî te gotî rastî em me em gelekî dilgiranî ne bi mewzûê vê evê rêzbendiyê temenna dikeyn înşallah bo bo salê dahatî pitir rûn û aşkera bit û li caniş hemî zankoya beşdar bin tê de ya diyar û aşkera bin dê çawa êne hijmartin, ev nimire bêne dîtin, li can kî ne, çawa tête kirin, şêwekê baştir bête kirin înşallah. Zor can. Wextê ku mamostayê zankoyê em bêjîn bersiva xwendkar û qutabiyekê em bêjîn tewqî diket, seh diketê ka evî çend biriye dê bû xal xale vê rahêt Pisyara yekê hinde biroyî a duê eve biro heta dîmahê. Evê lijnê li ser çi binema pile dane hewe, dane giş zankoa. Viyaba çi di zankoyê de heba heta pile êk yan A yan B yan C wergirtba. Temaşeyê çi dikir û kî bûn evên ku ev pile bispor bûn, hînit lê razî bûn, yêt hewe jî di zankoa hewe de Pişikdarî di vê lijna rêzbendiyê de hebû, nebû? Dilgiraniya me ev hebû ku hîç zankoyê me beşdar nebûn. Bi tenê li wezaretê hatibûne danan û em temamî û bi diristî nizanîn çawa bû ev prosese çawa hate kirin. Çunku zor jê tinehînî bûn. Lijnek hat. Wekî çi tinehînî bûn doktor? Pîverê hatine danan. Pîverê hatine danan diyar nînin. Baş e divêt in tu bo min hemiya diyar kî hemî pîvera min çend wergirtiye. Belê. Ka li filanê min çend wergirtiye. E, li her alekê te danay ez min çend wergirtiye ez li kî lê lawaz im ez xwe baştir bikim. Baştir kem bo sala bêt. Zanko di tiştekî zor yê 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 tebîî ye û yê rewa ye ku tu hewl bidey tu baştir lê bikey. Bes divê tu bo diyar key tu li kîj xalê lawaz î ku da bikey. Û Danana ter vê gavê em bêjîn bo nimûne 44 sedê tu danî bo vekolînin zanistî. An tu tenê tu terkîzê ser êk mamosta bikey an du mamosta bikey vekolîn kirin zankoyê hemiyê bi helsengînî ku bo şexsekî an du şexsa an sê kesa vekolîne dikirîn. Zankoyê hemiyê pitir girîngiyê bide xalekê. Me gelek ew dîtirî yê teyn ne ku bijînê cihê pirsyarê ne û em herê li dî fiçîn û me li canê di nav zankoyê de yê danayîn yê li dî van babeta çin yê sehd kene hemî xala ku em çawa bişên hêztir lê bikin em çawa pêş Zor baş. Zankoa Newroz êkemîn zankoa ehlî ye ser astê Herêma Kurdistanê vebûy. Belê. Belê. Boçî heta vê gavê? Hewa xwendina bilind nîne. Madem hîn êkem zanko ne ser astê Herêma Kurdistanê, ev e çend xala lawazî ye bo zankoya Newroz? Bi rastî min me zor hewlê dayîn ku em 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 vê erîniyê wergînî ji Wezareta Xwendina Bilind. Ev e du sal e ez ê li zankoya Newroz û berî min jî hewlê hatîne danan vekirina xwendina bilind, Wezareta Xwendina Bilind rê nedaye ku ew jî êkî ji rênmayên yê di qanûnî yê di me heqê hey ku vekeyn û em gelek ca daxwaz jî dikeyn û dibêjin ev e yasa ye û heger hewe xalek heye tê de ku ji me kêm em bêjine me em çi rê dabigehîne xwendina bilind, xwendina bilind a zora pêtivî ye bo zankoyê da pêş bikevit. Bo vekolînên zanistî dabigehîna qutabiyet master û doktorayê bişên bişên vekolînê baş tê de bêne bikin da zankoyê pêş bêxin. Ew ji êkiş egerên hindê ne ku rêzbendî dê ya zankoyê kêmtir bitin çunku nabitin tu du zankoye êkê xwendina bilinda lê êkê nîne her du pêk ve biçine êk terazî de. Bo sala bêt jî û xwendina bilind nebît heman gazinde Dê heman gazinde hebit. Belê dê heman gazinde hebit. Û her ew rêz Çunku her sal ez ê daxwaz dikim. Hem her sal em ê daxwaz dikim bes nabe. Yanî wekî cenabê te li destpêkê gotî hewe şiyanê hindê teyn em bêjin kulîja pitir vekin. Hewe şiyanê hindê teyn mamostayî li her cihekî bît bînin. Hewe şiyanên hindê teyn Pitiriya qutabî û xwendkara wergirin ku ew ê ku zankoyên hikûmî wergirin. Boçî heweşiyana hindê nebû ku xwendina bilind jî vekin? Madem heweşiyanên dî hemî hene. Ev e jî rêgirtineke çi ye? Bêguman me şiyanê te heyîn. Me şiyanê te heyîn di hindek buwara de, di hindek îxtisasa de me şiyanê gelek gelek baş jê te heyîn. Bes Wezareta Xwendina Bilind ew rê neda min. Min daxwaza xwendina bilind kiriye razî nebûye. Min daxwaza kulîceke kirî li Zaxoyê vekem rezamendî nedaye. Min daxwaza pişkeka IT'ye vekirî li zanistên komputerî rezamendî nedaye. Min daxwaziya hendesa an endazariya petroliya kirî beşekî nedaye. Min daxwaziyê dî jî yê di zanistiyê hatîne kirin hemiya du mehêkê cewaba we bê tişt bê hîç Tefsîrekê hatî tin bijit rezamendî nedira. Heger eve hemî hebûn, guman tê de nîne hîndê pilayekê wergirin diktor. Tê bine bi munafis. Ew ew tiştekî zor e tebîî ye ku her êk muhawele bike, her êk xwe baştir lê bike. Bes tu rêkî bideye me ku em şên xwe baştir lê bike. Bes ne rêgirî lê bête girtin û tu bêjî em baştir lê bike. Zor baş e. Gazinda deybabêt xwendkara û qutabiya û ya me xelkê civakî bi giştî ev e ye. Her gava gencekê me derçû kertê xwendinê da li zankoyekê keyfa me hindî dinyayekê dê hêtin û ev e derçû aheng û heta dîmayê. Bes tenê ew derçûne ye. Ew bawernameya bi serê dîwarî ve serê malê û xilas. Tu nabînî kesek vekolînekê diket, tu nabînî kesek tiştekê zanistî bo xelkê xwe pêşkêş ket wekî welatên cîhanê. Yanî cenabê te ekîd çêtir me zanî çimku cenabê te profîsor û diktor û û vî biyavî de çend sal emrê xwe birî. Boçî me kesê dixwe sanînin ku dahênan kiribin, ku em bêjîn ebhath kiribin, dîvçûnên gelek mezin kiribin ku evrûke em jî her çi nebîn wekî welatên derdor bîn pîçek. Hindek welata em ne behsê hemiyên derdorî. Vî babetî jî ve me zanko tê tekirin. Li bêjînê li sefa çarê li mahîkê derseka heye an jî bêjinê meşrû e an wek projektek e wek behtheke tê teyîne ew kirin. Her yek li dî îxtisasa xwe. Sala par çûyîm li zanistên kompûterî me nimayîşa kirî zor qutabî hinde tiştê zorê ciwan çêkirin. Li ser astê peto bi nisbet xwendina zankoyê wek bekeloriyosê wek bijinê destpêk salê li bekeloriyosê şiyanê twa hind in. Ewa hat bûne nemayîş kirin û zora jî li parêzgeha Duhokê diyar û şêwekê diyar bûn yê di zankoya Newrozê û gelek bi rêk û pêk bûn. Her wisa yê yê kargîrî û aborî me daxwaza zorbey. Daîre Dihokê dikirîn û yê dihatîn û beşdariyê tê de kirîn û her êkî ser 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 aborî bid, li ser li daîra bidin hemiya û heta yê endaziyarî jî merazê xwe yê pêş yê tînayne pêş û gelek yê rêkopêk bûn. Bes van projekta bêjne wek meşrûekê biçîk diviya hindek hebin piştevaniyê lê bikin, pêş bêxin li ser astê kulî û her wisa tiştê zêdetir tête kirin xwendina bilind bo pilên master û doktorayê zor car li miletê ew erdê tu dibêjî wan gelek dewletê ji derve sehkenê kalkîrê mişkilek heye astengek heye dene ve kolera li dî fiçin bo bo wî babetî ez bêguman ev qeyran e û ev wez'ê tê de û ev mewzû meşakilê siyasî mewzû'ê mewzû'ê DAIŞ û mewzû'ê de gelek bêguman dê kartêkirinê dikin ne wekî dewleta gaştî tu dibêjî divêt em her êk li dîf xwe li astê dewletê di naverast xwe xwe berawird bikin ne ne ku xan dewleteka bijînî di Ewropî wan e. Zor baş. Di vî demî de em dê behsê danana menheca keyn û astê xandinê û bilindiya astê xandinê. Pisyar ew e, kî menhecê di zankoa danît? Danana menhecê zankoa ehlî digel zankoyên hikûmetê çi cudahî di gelêk heye? Rastî hemî gava wisa diyar kerd ku her wekî zankoyê taybet, kartê taybet ciwaz nişê dî. Heqîqet wisa nîne. Hermî rênma yek wezareta xan bin. Rênma. Hemî rênma û yasa û ewê tu hemî li ser zankoyê. Menhec. Menhec jî, mufredat ve, tefasîl ve, hemî ve wezaret divêt biçine wezaretê û divêt pesend bête kirin. Ez serokbeşekî bidanim, ez ragirekî bidanîn, em hîç hîç menhecekî bidanînî her kuliyekê bi wehdat ve, bi hemî ve, bi mamosta ve hemî divên çine wezaretê bê pesendkirin ku ev li dîf rênma ye û ev e dirist in. Tiştê cewazê mewzûî de, babetî de gelek car serkenê. Hîç ferqek nîne di qanûna de, nîzamê de, sistemî de, bernamecî de, di menhecî de, di xwendinê de li gel zankoyê fermî. Li vê rê tiştê cewaz wek kartê taybet. Kartê taybet me heyeka hey dibijinê destey emîndaran ew jî her dîsa wezareta xwendinê eveya destnîşankirî û desthilatê wê destnîşankirîn, pêkhatê wê jî destnîşankirîn ku serederiyê li ser zankoyê bikin wek wek îdara bijîn an ji nahiya malî ve ji nahiya û wekî zanistî ve. Serok zanko wekî her serok zankoyekî dî ye hemî rênma wê di wezareta xwendin birêve dibetin li dî fiçitin. Zor baş. Me hîç tiştekê cewaz nîne li gel wan e. Zor baş. Ser çi binema mamostayê zankoyê yan diktor yê zankoyê dê bêjî te xwendkar û qutabiya ev pertûka min çêkirî bo menhec bû hewe. Vê tîn vê pertûkê bi dest xwe ve bînin û jêderê zor giring di vê pertûkê de hene. Durist e ev tişt e? Heke durist nîne, kî dê li vê pirsê xwe kete xwedan? Her her ragirê kulîjekê û her serokzankoyekê berpirs e ji vê çendê. Ev el dîf rênma nîne. Tenê hinde ca tête yê tête kirin hinde ca zimanê erebî û kurdî wî hinde ca çêdikin hinde ca harîkariyê dikin mamosta bêjin ku wek terceme bête kirin ema menhecî bête danan ev e ne li gel yasayê xwendina bilind in û ev tişte ev tişte çê nabin çunku me kitêbê te yen jêderê te yen mektebeyê te yen divê dil dîfa biçin li dî firên ma ev e ev e çê nabin ema wek gelek car ev miş kêşa kurdî û erebî û îngilîzî hinde car kêm îngilîzî bes zor be kurdî û erebî ye teyn ew jî hinde car harîkariyê bo yek û du dikin bes ew jî ne çê dikete bi şêwekî ticarî bi tenê êk vê til qutabî çin bi xwe hinde car çê dikin istinsax dikin wek muhazere wek tiştê wisa bes ku tu bêjî bi te menhec û jêder û wisa bi şêwekî resmî çê nabit îlla bi muwafeqatê resmî ew jî divê di proseseka dirêj e heta bi şêt ba Zor baş. Çend fere. Xwendkar û qutabî ji bilî wanê ewa ku mamosta bû dibêjîtin, li hindek jêderên dî jî bigerît, hizira xwe berfirehtir lêket, hindek pertokên derekî bixwînît, bo yekî her çi nebît, zanyariyên giştî li def wî peyda bibin. Çend eve fere yan jî hema ewa di pertokê de wê bixwîne û dê dîmayê bawernamê wergirî û serê xwe jî neêşîne. Rastî ew ser mamostayê her madeyeke dirawestiye. Baş e. Giring e li destpêkê yan ne Zor giring. Çi pêrevê çi guman nîne. Çi ku em ê hîç kulîcek nîne an hîç zankoyek nîne bê mektebeka mazin û zil û û giran û ser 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 zankoyê dirawestiyê tin yê çê diketin bo hindê ku ku rêkê veketin li qutabî bişêt biçit hinde jê derê dî bixînin. Mamosta di çend şêt Berî wî dete hindê çend bixînin, qutabî çend hez lê ye ku bi zêdetir fêr bitin. Bêguman ew tiştekî gelekê fer e. Çimku yek car zanko divêtin wî astî bitin ku qutabî biçite biçite ji mekteba û sehkete kitêbê ji derve ji derê dî. Bes mamosta çend dişêt pal dete hindê, qutabî çend hez li ser hindê heye. Çunku wekû bijîn îcbarî nîne tu şî bi destê wî bigirî beye mektebê. Bes mektebê me divekirî ne, spêdê û êvaran. Car Newrozê ba me du xandinê spêdê û êvaranê heyn. Spêdê û êvaran her kulîjekê mekteba xwe ya hey û kitêbê tê de heyn û zor û han vê gavê me me mektebeka merkezî ya bijîn ya ser merkezî ya mazin yê çêkirî ku bo hemî kulîca bişêne vekeyn û Teklîfeka zor giran e bes bo hindê ye ku çê qutabî îstîfade jî dike. Civak bi giştî dibîtin yanî rêjeyeka zor mezin gazindê li hindê bikin ku astê xandinê lawaz dibît sal bo salê. Cenabê te serokê zanko ye. Li ser çi jê der xelk we dibêjîtin yan jî heker em bêjîn nexêr berovajiya wê dirist e li ser çi jê der pişt bestine bi kî jê derî em dê bêjîn xandin Zanist û zanyarî sal bo salê baştirê lê tên. Bi rastî baştir lê tên an lawaztir lê tên. Bêguman hemiye tu neşê bike wek şêwekî giştî. Bes mirovî jî divêt sal bo salê baştir bît çimku jiyan ya berdewam e. Her êk, her kesek, her mamostayek, her ragirê kulîjekê, her serokzankoyek dê hewl didin ya xwe baştir lê ket ser astê wan e. Siwayî fermî bidin an yê dî bid. Bes di çend jê şêt ev babete ya ji min ve ne bi tenê li Herêma Kurdistanê ev babete tesîra xwe ya hey li Herêma Kurdistanê me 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 eger zor in. Ev şerê şerê DAIŞ û kartê kiriye ev qeyrana darayî eva bêguman diken. Bes heta çi rade diken çend tu dê şêy van van kartêkera kêm key zankol çend şêtin pitirxînitin Ez nabînim bi nisbet xwe ku kartêkirineka zora kirî em herit berdewanîn, berdewamîn wek zanko ku pêş pêş bêxîn, quwettir lê bêxîn. Bes bêguman ev dewlî ye bilê bi ser astê alemê hemî ye wez'ê am yê mirov sehketê her kartêkirineka hey bes bi çi şêwe heta çi rade Ji zankoyekî bo zankoyekî, ji merhelekî bo merhelekî, mamostayekî bo mamostayekî cewazîya di vê de heye. Zor baş. Ez êdî ma hîk pisyarê li cenabê te kem. Cenabê te behsê em bêjîn wez'ê vê gavê û rewşa vê gavê kir ku ew jî dibîtin ji layê wezaretê ve hindek nav bo cenabê hewe bêne diyarkirin ku ev kese rast e xwendkar û qutabî ne, bes di heman dem de pêşmerge ne jî. Me kesên wesa hene ku belê Xwendkar û qutabî ne û pêşmerge ne û çi harîkarî yan çi rêxweşkirinên dî digel wa hatîne encamdan. Her ji dana parey heta em bêjîn bo harîkarîkirinê bo xwendinê de. Ew jî dîsa her ji wezaretê bo me kitaba fermî ye hatî pêşmerge bitin. Belê bi tenê vê teyîdekê bo me bînitin piştevaniyekê bi tenê ji wezîrê pêşmergeyê. Dîf rênmayet wezaretê. Evî dê vî îmtîhana wî an ezmûna wî ji sedê bit li dumahîka salê. Hene ewil zankoa Newrûz? Belê bêguman çî pêşmergê tînitin bo me yekser ev e. Dê ji sedê dumahîka salê ket. Dê pitir bêjîn ruxset hebit mecal hebit wextê hatin û çûna wî tête kirin. Pitir harîkariyê te kirin. Ku bo hinde ca bo neamadebûna wî, çimku eve di dimahîkê. Yê erkekê dî de eve. Yê erkekê dî de hindî ji me têt bo ji wê nahiyê ve, ji wî alî ve em ê piştevaniyê dikeyn. Ji piştevaniyê dikeyn wek amadebûna pêşmergey. Bes heger wê belgenamê bînitin, wê teyîdê bînitin ji wezîrî ya wî bi tenê me me desthilatê teyînin dîfrên me yên wezaretê ku ku bi te ji sedê îmtîhana xwe nîva salê naketin tenê di mahîka salê Dîmahê salê ji sedê dêket. Doktor demê min berev dîmahîkê ve hat. Heger cenabê te peyveka dîmahîkê hebît, ronkirineyek hebît tu şê kerem kî. Bi rastî babetê serîkî me yê me yê me mewzûê wergirtina qutabiya bû. Rastî rastî me hest kir pitir desthelat bo serok zankoya daba yê di kartê taybet ku şiyabane li dîf îmkaniyatê dixwe zêdetir qutabiya wergirin şîna ev qutabiye firsat jê biçitin ya ji min ve heger rê dabane dabû me bi mesleheta wa jî dabû di qutabiya jî dabû me pê xweş bû ew ew desthelat an harîkarî dabane serok zankoyê ku em şiyabayne wê mayê xwe çendê bikeyn. Doktor zor zor spas bo cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me. Rûniştin gel te cihê serferazî ye. Memnûnim. Zor spas bo cenabê te. Spas bo hew bo bernameyê. Belê bînerên hêja û xweştivî vê çendê em geştine dîmahîka xeleka evro ya bernamê hewa êvara badînan. Hîvî dikem em şevê me pîçek xizmeta we yên berêz kirbît. Heta muhîn û xelekeka dî ji vî bernameyê jêr çavdêriya Xwedayê mezin de bin mala we ava.